Şehîd Kêfo Osman ku hem şahidê 12 serhêldana Adarê bû, hem jî şehîdê bendava Tişrînê ye. Wî ne tenê şahidî ji serhêldanê re kiriye, lê gelek zarokê wî jî wê demê rizgar kiriye. Di vê rêwîtiya xwe de a sporê ya 45 salan de gelek diyarî û xelat wergirtine. Herî dawî jî li bendava Tişrînê bo parastina axa xwe şehîd ket. Hazir bûm min dît polîskî wa ling danî ser ling, gulek gulek jî avêt welatîkî. Şahidê danzdeh Adarê şehîdê Bendava Tişrînê Keyfo Osman şahidê serhildana danzdeh Adara 2004 an bû. Bûyer, birîndarî, kuştin û girtin li pêş çavê xwe dît. Ew yek ji wan kesan bû ku di wê demê de hate girtin. Wî ne tenê şahidî kir, lê gelek zarok jî rizgar kir. 18 roja ez hatime girtin di zindana Hesekê de. Di dema berxwedana Bendava Tişrînê dest pê dike, ji bo parastina av û enerjiyê û xwedîderketina li berxwedana bendavê berê xwe da wir. 18 Çileya 2025 an balafirên dewleta Tirk a dagirker weke her carê bedena bendavê di dema kombûna gel de bombebaran kir. Di encamê de hejmarek sivîl û di nav wan de jî Keyfo Osman bavê Hogir şehîd bû. Şehîd Keyfo li Qamişlo berpirsê tîma Covantos ya kolanên gelîrî bû. Di heman demê de Meclisa Malbatên Şehîdan de jî kar dikir. Di vê rêwîtiya xwe ya sporê ya 45 salan de gelek diyarî û xelat wergirtin, yek ji wan jî ya Amed Sporê bû. Tîtîka me ji xortê me yê riyadî yê di çîlê min de û ji geleka re jî yanî me gotiye ger ji xwe wê her rojek bê mirovê jiyana xwe cez bidê min gotiye ku ku ez wefat jî bikim hûn karibin cenazetê min bi saetkê bine mel'ebekê ya stadyomê ya Hesen Keço bê ya 12 Adarê bê şixulê çend deqekî me bigerê li wan nake û ku me xiste gorê de jî fetboleke kuretulqedem fetbol dike lîstikê jî dên li ber serê me. Wilo çi bûn yanî ew hingî ew hijêkirina me ji riyada re rastî. Duwazdehê Azarê jî em roke sax lê geran me meyzan hingî nexweşî û birîndar derbas kiribûn. Rabûm gotê dem goya û digot ber ez jî bûara miriba me îro ê le'ebê xwe dikê fîdayî ji hevalê xwe re jî. Carna jê dereh distandin min ha heta niha li cem min in Lê nû heta çû jî û teban ê zikrayî li cihê xwe mênê û bi xwedê li malê jî bû û min got tê çikê got zê çim Sedat Şirînê a û min got yê de jî min got nû tu tê şihê neçe tu hebê dil wa dixwê got ê neçê ne zilam e wela ez û birayê te em ê tev re herin min got xwedê bi we re bê. Bi xwedê em diqeherin ne got min naqeherin û nû cihkî Birayê min e, cihkî bavê zarokê min e û cihkî keçika min e. Bi min gelekî zehmet e nûsê ji malbatekê. Berî 22 salan xwestin hebûna Kurdên li Rojavayê Kurdistanê ji holê rakin û wan qir bikin. Lê armanc vala derket. Kurd man li ber xwe dan û îro dê di Sûriya nû de maf û azadiya xwe bi dest bixin. Li vê derê ew 200 300 însanê wana polîsa ewna çember kirin nîvê mel'ebê de.